Bismillahirrahmanirrahim. Resûlê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji sehabiyên xwe re digot, Di zemanê berê de mirovek di rê de diço. Zêde tîn bûbû. Rastî bîrekî hat, ço di wê bîrê de av vexwar. Paşî jê derket, dît ku seyek ji tîna heriya şil dialêse. Ew mirov ji xwe re got, Sond dixwim bi Xwedê ev kûçik jî weka min tîn bûye. Wê çaxê dîsa ço kete bîrê, sola xwe tijî av kir, xiste devê xwe û ji bîrê derket. Wê avê da se. Li ser vê karê wî Xwedê Teala jê razî bû û wî mirovî efû kir. Sehabiyan got, Ya Resûlê Xwedê, di der heqê heywanan de jî ji bo me xêr heye an na? Pêxemberê Xwedê ferman kir, Di derbarê her heywanê ku kezeba wî heye ji we re xêr heye. Sedeqe Resûlullah fîma qal ew kema qal. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed tibbil qulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.